Têm ser mijareke din ku ew jî ji bo xelkê girîng e bi taybetî ji bo ciwanan. Ji bo ku ciwan şiyar bin, hişyar bin, hişê xwe bixin serê xwe, ez ê vê nûçeyê ji wan re pêşkêş bikim. Berî niha Rûdawê li vir li Başûrê Kurdistanê mijara cixareyên elektronîk yên kehrobaî kiribû rojev û li ser wê yekê jî li Hewlêr û li Duhokê firotina wan cixareyên elektronîk vape jê re dibêjin hate qedexekirin. Ew cixareyên elektronîk li bazarên Bajarê Qamişlo jî gelekî têne firotin û di nava ciwan û xwendekaran de jî gelekî belav bûye. Tevî buhabûna wan û metirsî metirsî û xetera wan li ser tenduristiya xelkê jî dîsa jî gelekî belav dibe û xelk bi taybetî ciwan bi kar diînin. Bihayê wan cixareyên elektronîk vape jî di navbera 15 heta 40 hezar lêreyên Sûrî de ye. Ji ber metirsiya wan cixareyan li ser tenduristiyê daxwaza qedexekirina wan jî hatiye kirin. Heta niha desteya tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê li ser vê mijarê tiştek negotiye û biryara qedexekirina wan cixareyan nestandiye. Doktor Selah Remo dermansazekî Kurd e ji Qamişlo li gel min e. Doktor dem baş bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim mala te ava. Doktor ev vape ev cixareyê elektronîkî kehrobaî zerara wan çi qas e? Çi ye zerar? Mamosta dem baş. Baştir. Cixarê elektronî dengê min tê newlo? Dengê te gelekî baş tê. Tamam. Cixara elektronî û cixara dî ya elektronî bêhtir tadawî heye. Ji ber eva cixara adî titinê dişewitînê. Ev na titinê naşewitînê. Ew ew buxara gojê derdikevê tev mewadê kîmyayî ne û tev mewadê musertin in û tev mewadê ku tadê digihêne Rîet însan rîet bêjinê tadê gihêne dil, gihêne ew ê demewiyê, digihêne gelek tişta te nas kir. Tada wê gelkî heye. Piştî wê ev cixare seretan çêdikê. Seretan ziman de çêdikê, seretan di di qirikê de çêdikê, meşakilê dextê çêdikê, ew ê demewî Ji xeyna xisara madî, tehda wê du car û nîva ji tehda çixarê heye. Çixara erdê. Belê. Bêhtir kî bi van cixaran bi kar tîne Doktor Selah? Bawer bike şebabê nû ne, xortê nû bêhtir cîlê ji neqeba 15 heta 25 bêhtir vî karî. Teban ew nizanin bê çiqa tehda wa heye û çi tesîra wa heye û di rojê bên de wê çi tadê li wa kin. Fikra wa de ev cixare bedîl e ji cixara dî re. Ev cixare bil'eqs dihêlê ku tu bêhtir vexwî, dihêlê ku bêhtir tade çê bibî. Te nas kir. Weke mişter gotî mewadê kîmyayî ne. Belê. Naşewitînî. Doktor, aradê vê te behsa nexweşiyên seretanê kirin ku ji van cixareyên elektronîk vape çêdibin. Belê. Di dema xwe de dernakevin ne? Yanî mesela gêncek niha dema ku wan cixaran dikişîne zû zû pê nahesê ku nexweş wê nexweş bikeve. Piştre ev nexweşî lê xuya dibe. Birayê Dilbixwîn, ew ev tiştê ku çê bê dibêjinê de em nexweşiyê dirêj. Yanî 5 sal, 6 sal, 7 sal in ew made dikeve laşê însên de Zêdebûna madê di xwîna însên de nû nexweşiyê derdixê. Destpêka wê tişt nabê. Piştî sê sala, çar sala, pênc sala nexweş bi xwe dihisê wey çi bi serê me hatiye. Teban ev ne tev war 70% di seretana rîa û seretana bel'ûm û ya qirikê û ya ziman ji bilî dextê û ji bilî ew êdemewî û ji bilî îltîhab rîa veqe nexweşiya çêdikê. Bes mixabin em nizanin tesîra wê çi ye û tehdayê çi ye. Ew bi xwe gerek qedexe bî. Gereke meneh bibî. Aha, ne Rojavayê Kurdistanê nehatiye qedexekirin, ne hîn nehatiye. Ne xêr Rojava, ne Rojavayê Kurdistanê hê normal e, adî ye. Aha, tu dibêjî. Pê nehatiye standin. Tu dibêjî Doktor Selah pêwîst e ev cixareyên elektronîk werin qedexekirin. Bawer bike cixareyê elektronî ji êdî xirabtir in. Însan cixareyê dî vexwî 2.5 tehde lê tî. Cixara elektronî ser şeşa lê ye, nisbeta tehda wî yanî du car û nîva lê ye. Ji ber tev mewadê kîmyayî ne. Tiştekî giring heye ez dixwazim ji te re bêjim. Kerem ke. Yanî nîkotîn, nîkotîn di laşê însên de bêhtir zêde dike di xwînê de ji cixara adî. We bi talî nîkotîn ji mewadê ku tehdê dike, ji mewadê musertine, Ji mewadê ku tehdê li rîa dikê, Li dil dike, li ewê demewiyê dike, te nas kir. Ev tev tade ye û nisbeta nîkotîn tê de bêhtir cixara halî tê heye. Ev cixare ji ku derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin? Bi Xwedê birayê ezîz, Rojava ew kontrolê ku tişt derbas dibin gelek tund e, ji gelek cihatî. Ji ber hidûd vekirî ne. Wextê hidûd vekiriya wê tiştê ne kontrolkirî jî derbas bin. Ev cixareyê elektronî yek ji wan e. Yek ji wayê ku derbas dibin bi şeklekî ne fermî. Lê meselen niha tu bi xwe seydeliya te heye, tu kesekî naskirî yî. Çima hûn meselen diktor, ez ji bo te nabêjim yanî ev li ku derê peyda dibin? Ev li seydeliyan peyda dibin, li dikanan peyda dibin, li ku peyda dibin ev? Bawer bike ez bi xwe navexwim bes cixare ne li seydeliyan e na li sopermarketan e. Dikanin hene xas ê va tişta diwin. Weke mesela weke mesela fetaşa. Weke mesela titinê. Ev xwediyê titinê dihe. Hê ku titinê difiroşin ekîd va jî difiroşin. Û lazim e qedexe bikin. Doktor te got tu bi xwe venaxim ez jî cixarê venaxim yanî min heyata xwe. Belê. Doktor min di jiyana xwe de cixare nexistî devê xwe tu bawer dikî? Saet xweş. Tamam. Belê Ne ê elektronîk ne cixare ne jî cixara din tu caran kar nayînim yanî. Gelek hevalê min cixara kêşî çêbûne lê rojekê jî nehatiye bîra min ku ez cixarê bikişînim. Ma tu jî nabînî tu çiqa geş î, madê te çiqa geş a, rûyê te sor e, ma ne ê cixara te xwî lê meyzîne tim wecihekî reş ew av di wecihê wî namînî tev ziwa dikî, cixare dihêlê wecih ziwa bibî. Rast e kêfxweşbûna wê heye ji xortan re bes piştî wê tu edê dikî. Kesê cixara nebexwê 50% jî ji tendirustiya wî rast dikî. Cixare tadayê gelkî heye. Bawer bike cixare weke mewadê mewadê muxedir e. Yani tada wê weke erê idmanê çênakî bes idmanek nefsî çêdikî. Nas kir. Yani tada wê cixara nebexwê. Aha li vê derê doktor li vê derê niha hewl tên dayîn îhtîmaleke mezin e edî temamî were qedexekirin ji ber ku li vir jî li Başûrê Kurdistanê ji nava gêncan de gelekî belav bûye bûye edet yanî çav li hev dikin gênc gelek modelê wê jî derketine gelek rengê wê û tamê wê derketine çav li hev dikin gênc vedixwin niha Kurdistan wê qedexe bike. Ma ne ev nexweşiya gêncê nû ye, nexweşiya me ye. Heme her wextê betale hebî, xwendin nebî, kontrol nebî û û valabûn hebî, wê xortên û bazne bi tiştê ku fêde li wan nebî. Yek ji wan çixareyê elektronî ye. Te nas kir. Wê çine qehwê, wê bi qeremaş leyzin, wê wê bi Elmuhim tiştê gênca yek ji çixareyê elektronî yek ji êgo pê kêfxweş dibin ew. Lê nizanim ku tehda wê çiqa heye. Di baweriya min de ku qedexe pê tiştekî gelkî giring e û tiştekî pîroz e û lazim e qedexe bibê. Doktor, banga te, daxwaza te ji ciwanan, ji gêncan çi ye li ser bikaranîna cixareya elektronîk? Dixwazî çi ji wan re bêjî? Da, Daxwazê me çi xortê û gêncê nû dikê ku dûrî tiştê ku tadê lê bikê, tadek nefsî bê, tadek sehî bê, tada tenduristî li seheta wî bê, li mêjiyê wî bê, cixare bin, mewadê memnûat bin, mewadê muxedir bin, vexwarina zêde ku tadê bikê, ev tev laşê însên difetisêne, dikujê, bêyî xwe bihsê. Rast e gênc e bi xwe nehsê, piştî deh sala, 15 sala wê bihsê ku wî çi bi xwe kiriya. Ew Ew laşê û heyf û xebîneta laşê însê ku di tiştê xelet bixkî de. Ma di Ewropa nizanê sed salî dikin ji ber riyada dikin. Xortek cismê wî riyadî bê tişta nebexwê tişta nexwê wê nehya tenduristiya wî mezbût bî we bi talî wê mêjî wî mezbût bî. Te nas kir wê karibê gelek tişta pêk bînî. Wê wê ew xort aktîv bê di nav miletê xwe de di mujtemeyê xwe de wê karibê tiştina pêk bînî wê karibê bi dehata bikî. Lê bisewirê însanek xortek Wextê dê wendayî bî ka wê çi katê çi bin. Hîleka milet ser ava dibin. Em naxwazin wilo bin. Hêvî Banga me eve xortan. Aha doktor hêvî dikim genc xort gudarî bikin guh bidin te bi rastî kesekî weke te pispor e tecrüba wî heye girîng e ciwanên me Li kesên weke te guhdarî bikin ji bikaranîna cixare çi rengê cixarê dibe doktor? Çi cixara normal dibe, çi cixara pêçandinê dibe, çi ya bi filter dibe, çi jî ya elektronîk vape dibe jê bi dûr kevin tu dibêjî dibe ku niha ew nexweşî û encamên xerabûna wan cixaran nizanibin. Lê dibe ku piştî 15 salên din ew nexweşî wan derkeve. Belê behwer bike çi xortî heye ê çixara vexwî. Çixara vexwî wê tadil li sînga wî wê îltîhab riya çêbî. Wê di pêşerojê de wê tehda xwe nû bînî. Ewelê wê xort e xwîna wî germ e nizanî. Piştî 19 sala wey min çi bi serê xwe kiriye. Min tehda xwe kiriye. Min laşê xwe şewitandiye. Heyf û xemîneta laşê însên ku ew destê xwe bişewitînî. Banga min ji xorta re ava. Belê. Banga te ji xorta re. Doktor dengê zêdeyî vê tişta baş e. Mala te ava. Dest me vene. Belê. Doktor gelekî spas mala te ava ku tu ji Qamişlo bi min re bûyî. Spas ji bo van gotinên te û hêvî dikim genc ciwan guh bidin. Bikin çeme dibêjin a bikin guhar bixin guhê xwe. Û bixine guhê xwe de. Belê. Bikin guhar bixin guhê xwe. Zerarê jê nabe. Em hêvî dikin. Gelekî spas Doktor Selah Remo. Xweş bî. Doktor gelekî spas Doktor Selah Remo. Dermansazê Kurd ji bajarê Qamişlo.